Em ê behsa dayika ku heft sal in kezeba wê dişewite an bavê ku lingên wî nema erdê digire û hema li agahiyekê digere an jî zaroka ku bi hesreta dîtina bavê xwe mezin bûye bikin. Em ê ji biçûka malê dest pê bikin. Ev Minewwer e, keça esîr azad e. Hîna nehatibû dinyayê bavê wê esîr dibe. Wê her di wêneyan de bavê xwe dîtiye û wiha xeyal kiriye. Lê îro roj çav li rê ye ku vî bavî zindî bibîne. Ez dixwazim bavê min vegere mal. Ez gelekî kêfxweş bûm. Ez sefa di dua me. Emrê min hîn bavê xwe nedîtiye. Ez dixwazim we ser sûreta min te ya wînakê dîte û ez derdikevim meşa sîra jî. Ev jî dayik e. Her dayikek niha hestên wê dijî. Ew di nava civatê de nema zane vê kêfxweşiyê çawa û bi kê re parve bike. Her dilê bi hêvî û çavên bendewar li benda azad bû. Vaye îro mirada vê dayikê bi cih tê. Ez heft salê layê min di hepsê de bû. Ez wilo yanî emela min qewîn bû. Min digot rok bê ez ê layê xwe bibînim. Wilo yanî dilê min ji min re digot rok bê tê layê xwe bibîne. Em hêvî ne hêsîr giş bên berdan. Çavê dayika kesî li rêya dûr nemîne. Înşallah giş bi xêr û em spasiya Mezlûm Evdê dikin, ma hevala gişa dikin ku bi xêr û silamet. Em gelkî kêfxweş bûne. Em gelkî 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 em ana sedimî mane. Em yeqîn nakin ku kîjan deqê ez layê xwe bibînim. Ev her sê keçikê wî ne. Em gelekî gelekî kêfxweş in eynî nayê wesifdan. Ez gelkî kêfxweş bûme. Ez dixwazim bavê xwe bibînim. Bavê Azad jî di dema çalakiyên ji bo esîran rojane wêneyê lawê xwe radikir û derdiket, daxwaza serbestberdana Azad û hevalên wî dikir. Ev jî yek ji wan hevdîtinên ku wê demê me pê re çêkiribû. Ev serê heft sal a ti gunehê va zarokê me tune bû. Wextê şerê Serê Kaniyê û heta îro rewşa zarokê me ne diyar e. Rewşa zarokê me bidin diyarkirin. Heger rewşa zarokê me nedin diyarkirin, heta ji me bê me ser darê niga bisekinin û em ê dawa hiqûqê zarokê xwe bikin. Esîr Azad Osman û Ela Îbrahîm Di dema êrişên li Serê Kaniyê danzdeh cotmeha sala 2019 li ser ya Enforê bi Sekretera Giştî ya Partiya Sûriyê Pêşerojê Hevrîn Xelef re dîl têne girtin. Ew bi destê serçeteyê bi navê Hatim Ebû Şeqra ku girêdayî komên Ehrar El Şerqiyê bû hatin girtin û wêneyên wan hatin belavkirin. Wê demê Hevrîn Xelef şehîd bû û her du ciwanên ji Qamişlo jî esîr bûn. Îro piştî heft salan malbatê û hemû xelkên Qamişlo agahiya serbestberdana her du esîran bihîst. Vê yekê di serî de dilê malbatê, xizm, heval û cîranan hemû şad kir. Ji vê esriyê de li ber deriyê malbatê dîlana kêfxweşiyê tê gerandin. Heya vê kêliya em raporê didin jî her kes li benda pêşwaziya van her du lehengan in.